Gelek kes hene li koçberiyê xwe ava kirin, karîbûn bi ser bikevin. Her wiha karîbûn gelek tiştê baş bikin û jiyana xwe biguherin. Gelo ev kes çawa bi ser ketin û bi çi rengî? Di çi qonaxên rê derbas bûn û çi kelem li pêşiya wan hebûn û çawa derbas kirin? Em ê hewl bidin ku di her xelekekê de serpêhatî û çîroka koçberekî serkeftî nas bikin. Ji vê yekê em di her xelekekê de koçberekî bikin mêvanê xwe û serpêhatiya wî ji nêzîk ve bizanin. Dema we xweş bi guhda û temaşevanên Bûyer FM wan bi xêr hatinin bi xelekek nû ji bernameyê Pêvajoya Koçberekî. Wan li me guhdar dikin ser pêla 103.5 ji bajarê Qamişlo û bi şêweyek zindî tê weşandin ser rûpela Facebook Bûyer Erebî. Li dûv pêvajoya koçberan em qet nawestin, ji ber ku ew li kur bin serê gelê xwe yê Rojava bilind dikin. Rêz û hurmetê me ji hemû koçberan re heye, lê koçberê serkeftî bêtir bala me wek rakhandin dikişîne, ji ber ku ew Dikeve rojeva navdarî û afirêneriyê de. Mêvanê me yê îro helbestvan û şanogerê Kurd Zeredeştê Kal e. Ji bo em ji nêz ve mêvanê xwe nas bikin em li vê parçeya vîdeo guhdar û temaşe bikin. Dubare guhdar û temaşevanên Bûyer FM hûn li ser pêla 103.5 Dengê me dibihîzin û her wisa li ser rûpela me ya fermî Bûyer Erebî. Hûn di weşana zindî me dibînin, em li vê parçeya vîdeo guhdar û temaşe bikin û vedigerin xeleka xwe. Dem çaxên we bixêr bin, ez Zeredeştê Kal im ji herêma Efrîn, Zayîna Qamişlo. Ev nêzîkatiya heşt salên min ez ji dervî welat im. Min xwendina xwe zaningeh li Helebê xwend, beşê aborî. Çar sala min jiyana xwe li Başûrê Kurdistanê min kar û xebata xwe kir. Ev nêzîkatiya sê sal, sê sal û nîvê min ez li Almanya jiyan dikim, bi taybetî li Hanover. Li Hanover her wiha jî ez zaningehê dixwînim, unîversîtêtê. Beşê şanoyê, cê dibêjin têata pedagogiş yan jî fêrkirina şano. Di vê zaningeha min de, di xwendina xwe de çawa ez karîbim mirov hazir bikim derkeve ser şanoyê, mîna workshopa ez çêdikim, mîna karîbim mirovek hazir bikim, çawa karibe bîze, hestê xwe bidixwîne bêtir. Dîwanek min bi zimanê kurdî heye, her wiha jî min romanek nivîsandiye, lê mixabin hetanekê min çap nekirî. Min di du fîlmê Almanî de jî min kar û xebat kir weke ekter. Min di wî fîlmê Almanî di wa fîlmê Almanî de min lîst. Wekî dîtir jî pir şanoyê min min bi xwe derhinertiya wêna û nivîsa wêna jî kirine. Bi zimanê Kurdî, bi zimanê Erebî, bi zimanê Almanî û pir şanoyên dîtir jî weke ekter jî weke şanoger jî min di wa de lîstine li Almanya û li gelek welata hem li Frensa, Luksemburg û her wiha jî li Almanya. Û hana halê hazir jî ez karê xwe bi di hêla şanoyê de him jî di hêla nivîsê de ez berdewam dikim. Em bi hêvî ne ku tişekî xweş ji welatê xwe re, ji civaka xwe re, ji miletê xwe re pêşkêş bikin. Şanogerê Kurd Zeredeşt dema te xweş bi tu bi xêr hatiye bernameya me. Dema we xweş be serçava ez ez jî gelekî kêfxweş im. Ez îro mêvanê we me, mêvanê bûyer im. Go îro gelê me nê Qamişlo jî dengê min dibîze. Gelek spas. Spas Zeredeşt. Tu bi eslê xwe ji herêma Efrînê lê te jiyana xwe li Qamişlo borandiye. Em dixwazin tu hinekî li ser jiyana xwe dema tu li Qamişlo bû hinekî biaxive. Belê rast e. Ez bi xwe ez ji xelkê herêma Efrîn im. Bi taybetî ji gundê Bilbilê me. Lê dayika min ji Qamişloyî û her wiha jî ez li Qamişlo zayîna min li Qamişloyî. Yani ez li Qamişlo çêbûm. Xwendina xwe polê xwe ya heya 12 min li Qamişlo xwend û dûra jî min koç kir ez çûm Helebê min li wê dekê zanîngeh di salê xwe xwend. Qamişlo wek her kesî wek her mirovekî min lê jiyan kir. Zaroktiya xwe bîranînê min pir lê hene, hevalên min, dostên min pir ketin li wê dekê yanî min xweş min li wê dekê borandin. Him dibistan, him zarok, him meriv, him dost, him xaka Qamişlo, him ezmanê Qamişlo gelek bîranînê min li wî bajarê jî hene taybetî. Belê, tu tu karê te hebû li Qamişlo berî xwendinê? Ji bilî xwendinê rastî ez endamê Koma Qamişlo ya Serbixwe bûm sala 2007 2008. Lê mixabin ji ber sedemên siyasî min jî min nikarîbû berdewam kiriba di şanowa ez beşdar bûm lê min nikarîbû şanowa xwe jî pêşkêş kiriba. Ji ber ku temenê min biçûk bû. Ez xwedî temen biçûk ez min ji şanoyê hez kir. Min dixwest ez tevlî şanoyê bibim. Him malbata min wisa hebekî piştgirtiya min digirt lê dayika min wisa pir li ser min ditirsiya rastî wek hemû dayikên min î welêt yanî. Her wiha jî min hewldan da ku ez kar bikim lê mixabin tenê di şanowa de yanî bû ber dawî bi ser nediket ku ez derkevim ser textê şanoyê. Dûra ez çûm welat li wir li çûm Helebê li Helebê hebekî wisa min kar û xebat kir lê dîsa jî ez bi ser neketim. Yanî hemû hewldan bûn li welat li Rojava hem li Helebê jî hemû hewldan bûn ji bona ku ez karekî bikim lê mixabin hemû karê min bi ser neket. Belê xwendina te li Helebê zanîngeha aborî bû ji ber çi te ne tu neçû paytextê Şamê te nexwend şano? Avaya pirseke her tim ez ji xwe re dikim. Rastî pirse gelekî giring ji bona min jî herdem xewnên me ne xewnên me ne. Yani bela qe em xweş bizanîbin. Herdem hilbijartinê xewnên me ji destê malbatê tê. Yê tu yê çi bikî şanoyê, şano tina nade te, tu yê çi bikî ji felsefeyê, ji hişmendiyê tê. Na nade, tu yê çi bikî ji hunerê, huner bi kêrî me nayê. Rastî li gor rewşa welat jî. Belê. Herdem mirovên şanoger, mirovên hunermend wisa belengaz bûn, herdem li rewşa wan neriya digot ma li filan keso bine, hema li filan keso bine, bê çi bi serî wî hatî. Me bi ser beşê aborî disa yanî min jê hez nedikir, weke kes jî min ji beşê aborî hez nedikir, lê him xwesteka malbatê bû jî û him hilbijartinên dîtir li pêşiya min tune bû. Min nedixwest ez dilê kesê dawîdora xwe bihêlim. Lê her wiha jî yanî mejiyê min, ramanê min, hizra min bi ser çandê ve, bi ser wêjeyê ve pir girêdayî bû û bi taybetî çand û wêjeya kurdî. Belê. Lê ji ber sedemên hezkirina malbata min ji vî tiştî digot ji ber ku birayê min mezin jî xemgîn ew jî li zanîngeha Helebê wî jî beşê aborî dixwend ew sala çara bû. Digot her tu jî her belkî tu tiştekî bike, belkî nizanim tu çawa bike, belkî nizanim tu çawa bike tu rewşa me bi ser bixe. Belê. Rastî min ez rewşa xwe bi ser xwe xist û min rewşa xwe bi ser xist. Belê. Belê Zeredeşt. Navê te Zeredeştê Kale çima bijartina vî navî bandor û wate? Rastî navê min bi xwe jî Zeredeşt e lê kal min li xwe kiriye. Taybetmendiya vî navê jî, giringiya vî navê jî li cem min weke kes beriya ez wisa tevlî çandê wêjê wisa ez bêm girêdan him jî şanoyê. Belê. Çend wêne û pirtûkên wisa him siyasî him li ser polîtîkê, li ser helbest, li ser roman wisa ketin nav destê me de. Di nav de ew çend wêne hebûn, çend sûret hebûn. Bavê min wisa carna jê di nava gingeşa û wisa axaftinê digot min navê Zeredeşt ji bona vî navê hanê li te kiriye. Ser kesatiyekê digot jê digotin Zeredeştê kal ew jî li ser ola Zeredeştiyetê. Ew hişmendê Kurd. Belê. Li ser vî navê min ew nav li te kiriye. Ê rastî ew navê hanê jî min got ma ez jî dikarim wisa bikim Zeredeştê Kal. Navê min Zeredeşt e yanî li ser navê Kal mayî. Min jî piştî demekê ku min li ser di çand û hunerê de hebkî min kar û xebat kir. Di wê dekê de jî min bala xwe dayê yanî pir kes hebûn hunermend bûn, dengbêj bûn, şanoger bûn, navên hunerî ji xwe re dihilbijartin. Belê. Ê min nav ev ev navê Zerdeştê Kal min navê herî nêzîkê xwe dît û bi taybetî jî ez jî pir bi hişmendiyetê ve girêdayî bûm wê demê. Bi felsefê ez pir girêdayî bûm. Ê wisa min ji xwe re hilbijart rastî. Belê navek pir xweş e Zeredeşt. Gelek spas. Wek hemû koçberan we ji sala 2012 de we berê xwe dayê koçberiyê. Vê yekê li çêl cem te hişt koçberî, biryara çûnê û welat. Rastî biryara ku ez ji dev welat biqerim ne bi destê min bû. Belê. Ji ber ku ez şagirtê zanîngehê bûm we ku we bela kir jî we weşand jî. Belê. Ez şagirtê zanîngehê bûm ji ber sedemên siyasî min ji dev welat qeriya. Navê min hat ji ber ku di zanîngeha Helebê di dema herî dawî de dema ku ez lê bûm rewşa şagirtê ê zanîngehê gelekî xerab bû. Yanî tenê riyek li pêşiyan bûn ya ez ê bibim leşgerek li cem sîstemê li cem rejîmê yan jî ez ê ji dervî welat derkevim. Ê biryar dam ku ez ji dervî welat derkevim min berê xwe da başûrê Kurdistan. Li Başûrê Kurdistanê nêzîkatiya çar sala min li wê dekê jiyan kir, min kar û xebatê xwe kir, dûra jî malbata min jî dan dû me hatin wê dekê. Ez li paytextê bûm, li Hewlêr. Em ê bên li ser şanogeriyê û te biaxivin, çi hişt tu berê xwe bidi vê vî beşî? Destpêkê te got te jê hez dikir. Lê bandora kesî li te hebû şanogeriya li te bûye Zeredeşt? Rastî bandor ez dikarim bêjim ya kesê dora min na. Lê tu zanî di nava her malbatekê de ew wisa wilo ew qeşmer hebûn, henek hebûn, pêkenok hebûn dema ku mesen tu yê biciviya yan jî tiştên wisa dibûn. Her tim wilo min qeşmerî dikir, min henek dikir, carna jê min ê rûyê xwe xwîn kiriba, min ê wilo min ê xwe kelogirê kiriba, ez ê çûbama cem dayika min, cem dayika min jî bawer dikir. Ca min bawer dikir û ew xwedavê di min nas dikir dûra wa heneka dikir. Carna jî min ê xwe xistiba mesela min ê çûbama nav li vîna min ê tişek kiriba min ê min ê yan min ê bang kiriba yan jî wisa ew pêkenok û qeşmertî pir di nava malbatê de bû. Belê. Û pir jî ez diaxivîm kesê di malê de pir wisa wilo quretî û wisa bi hêrs wisa diaxivî ez bawer im ez bûm. Di wê gavê de jî ca min dayika min hemû kesên dora min digot ez ê bihêlim tu hûn şanoyê kar bikin. Min jî got ka şano çi ye ka çi dikin ez pir biçûk bûm. Min jî pir yên pişî lêkolîn û kesê dora xwe nerî min dît mixabin kesê dora min kesê şanoyê kar dike kesek tune yî. Malbata min kesekî şanoger tê de tune yî. Ne hevalê min ne dostê min ne kesekî min şanoger tê de tune bûn. Min çawa kir îca min ji xwe re Carna jî min li kenalekê dinerî yan jî televîzyonekê dinerî yan jî di wî temenê xwe nê biçûk tê bîra min ew e Komara Dîna hebû ya mamoste Helîm Yûsif nivisandibû li ser Roj TV dihat belakirin. Min wisa lê dinerî karekî xweş e ez ekteriyeke xweş ez dikarim îcar ez hatim piştî ku bi dawî dibû ez li malê wilo min carna min Lîstokin wisa çêdikirin, bi gotinên min digotin, min dengê xwe bilind dikir, gehem destê xwe nizm dikir, gehe di ber xwe didigiriya min û bi tena xwe min bi xwe re dilîst. Piştî wêna jî min pirsî pirsî, min wek ku min got jî min koma Qamişlo ya serbixwe ez bi ser wan ve bûm. Xortin ew jî belengaz bûn li gor rewşa wa, li gor jiyana wana jî hima wisa xwe didan meşandin. Belê. Li ser ew pirsgirêkên siyasî jî û ew tunebûna şanoyê li cem me, ez tevlî wan nabim rastî. Belê Zeredeşt, berî ku em herin li karê te li Herêma Kurdistanê, tu tu çawa tu xwe dibînî, tu wek ekterê şano yan bêtir nivîskar û derhêner? Rastî ez weke kes xwe di her du kat dibînim, ji ber ku her du jî ez di wa de. Belê. Aktîv im yanî min di her du ka di kar û xebata min heye. Hem di derhunertiyê de hem wek akteriyê. Akteriyê carna jî pirê cara ez jê hez dikim. Ji ber ku bêtir ez dikaribim hestê xwe bînim diyarkirin, carna ez dikaribim. pir kesayetiya ez bilîzim. Yanî dema ku Zerdeşt her li ser textê şanoyê nema ew Zerdeştê ku îro belkî li ser telîfonê ana bar diaxive. Carna jê tê xwe bike jinek, carna jê xwe tê xwe bike ejalek, carna tê bi xwe bike pir tiştên hene xwe di nava şanoyê de meriv dikare bi kar bîne. Carna jê hes û qîrkirin û û bangkirin û carna jê ew belengazî û ewaya herdem Em dikarin bi kar bînin. Lê derhenertî ji bona min jî tişeke gelekî taybet e herdem wek ku çawa ez ji xwe re jiyanê guman dikim, çawa ez ji xwe re jiyanê texmîn dikim li gor çawa jî ez karekî wek yan jî nerînekê ez karîbim biafirînim û vê afirandina li cem xwe ez bi kar bînim. Ev jî ji bona min jî gelekî giring e. Yanî ez cihê cihê derhenertiyê jî her wiha jî di dilê min digire û ji xwe akterî jî karê min ê jiyanê yê. Yanî herdem ez dibêjim ji xwe di nava me her kesî de weke ekterekî heye. Yanî ez bikim nekim ez ekter im li ser vê gerdûna hanê. Yanî berê jî ji xwe William Shakespeare gotî yanî em hemû ekter in di vê gerdûnê de. Belê, serkeftin ji bo hemû warê ku tê kar dike Zeredeşt. Em ê bên li ser Herêma Kurdistanê te berê xwe dayê 2012. Dema tu li Herêma Kurdistanê bû te çi kar û xebat li wir kiriye? Û şano. Belê, rastî di destpêkê de min pir astengî dîtin ji ber ku dema ku ez çûm Başûrê Kurdistan pir kesê me li wê dekê tune bûn. Wê çaxê nuh xelk bi ser Başûr ve bûbûn yan jî pir kes nedihatin. Ji ber sînor girtî bû, bi qaçaxî dihatin û xort û keç wê dekê tune bûn ta ku em bi hev re peywendiyê bikin, em bi hev re kar û xebatê bikin. Rewşa ziman, zimanê soranî û ez bi zimanê kurmancî em ê çawa bigihên, em ê çawa karekî bi hev re bikin. Di sala 2012, 2013 jî hemû hewldan hebûn, carna jî wisa şevên biçûk ji helbestê hebûn. Ez tevlî dosta dibûm yan jî wisa li gel hevala wisa min kar û xebat dikir. Heya 2014, 2014 ew me êca me grûpek çêkir. Belê. Grûpek mezin bû, em nêzîkî 60 kes heya 65 kes hemû hunermend, Hemû xelkê Rojava bûn yan ê muzîk. Herêma Kurdistanê bûn? Hemû xelkê me li Rojava. Na na kesekî ji herêmê me tune bû. Tenê xelkê yanî tenê em xelkê me nî Rojava bûn, ji Kobanê bûn, ji Efrîn bûn, ji ji Qamişlo bûn, ji her yanî ji her hêlên Rojava hatibûn me grûpek çêkiribû, komek çêkiribû, jê digotin Koma Tîmav yan jî Grûpa Tîmav. Tiştekî gelekî xweş jî me pêşkêş kirin, bi çend şano me li wê dekê jî me pêşkêş kirin rastî. Belê. Belê Zeredeşt, çûna Ewropa ji bo te jiyanek û qonaxek neh bû. Ez dixwazim tu li ser destpêka xwe dema tu giya Elmanya tu ji me re biaxive. Te çawa kir? Rastî wek ev nefşên ev kesên ku hatin Ewropa, min wisa li Ewropa ji min re xewf bû. Ji ber ku berî her tiştî dema ku li welat dema ku gengeşak çêdibe yan jî dema ku lêkolîn çêdibe yan jî dema ku peyvek çêdibe ji mirovekî mirovekî jêhatê yan jî zîrek jê re dibêjin cihê te li Ewropayê. Ji ber ku Ewropa pir cihê hunermenda ji ware vedike yan jî pir rêk li pêşiya we hene ji bona ku di karê xwe nî jiyana rojana de kar bikin. Him karê xebata rojana jî him jî di ber hunerê de. Ji bona min Ewropa Ta vê gava han li nêzîkatiya sê sal ta sê sal û nîvê min vê dekê min gelek kar û xebat jî min dan meşandin. Ewropa ji min re deriyeke gelek gelek bi aliyê xwe nê min divekir. Hîna jî ji xwe ez tê di berdewam im. Lê ew deriyê herî mezin ji bo min çi bû? Ku ez karibim bêtir ez şanoya xwe ez pêş bixim, ez dikarim bêtir derhenertiya xwe pêş bixim, ez dikarim tiştê ku ez bixwazim ez bixwînim. Ne wek ku li welat. Yanî li welat min nikarîbû ev tiştana min bi kar min ev weke xwendin min bixwenda. Lê li anekê li Ewropa ez vî tiştê hanê weke xwendin ez dixwînim. Weke weke tiştekî tu jê hez bike û hem her wiha jî tu wê hezkirina xwe tu tu jiyan dike. Yanî tu li dora te hemû şanoyî, li dora te hemû ekter in, li dora te hemû derhuner in, li dora te hemû nivîskar in. Evana dihêle weke seqayekî, weke ew seqayê ku li dora te çêdibe, tu dikare xwe tê de bêtir ew afirandin, giyanê afirandinê herdem bi te re dizê, hertim bi te re çêdibe ta ku tu bêtir kar û xebata xwe bike. Belê Zeredeşt. Tu dibêjî destpêka te dema tu çû zanîngehê, te ziman, te fêrî ziman bû. Lê te çi astangî hatin pêşiya te? Tu çawa hînî vê civaka Elmanî bû? Rast e. Rastî min destpêkê de weke hemû welatek, wek zarokeke nû tu bavê ji kolanekê dema ku tu ne tarê wê nas bike, tu ne miletê wê nas bike, tu ne kultura wê nas bike, tu ne çand çanda wê nas bike, tu ne zimanê wê nas bike tê pir zehmetî û astengiya bibîne. Weke kes min wisa nekir. Min got heya ku ez fêrî ziman bibim ji ber ku min berê pir ji şanowa bantomîm hez dikir. Şanowa tenê ku bi laşê xwe bi bedenê xwe bi kar tînin. Ji bona ku ez tevlî vê civakê bibim min çawa kir min pir li ser lêko li ser bantomîm dikir. Çawa ez dikarîbim perçenin ji bantomîm yan jî tabloyê ji bantomîma ji Almana re bidim pêşkêşkirin bê ziman. Ta ku ez bêtir xwe bi va kesa re bidim qebûlkirin, bidim pejirandin. Yanî pênc şeş şanoyên min î destpêkê hemû bê ziman bû. Min bi ziman pêşkêş nedikir. Lê tiştê giring ji bona min ew bû ku ez di nav wa de di nav wa de bûm. Karê min dîtin, xebata min dîtin. Dema ku gotin min got ez min tu carî min min peyvek bi elmanî nizanî. Em nû hatibûn hema ez nû ji kampê derketibûm û min nû xanî biribû. Hema min got, min pirsî pirsî wela min bi ser hinek ava bûm, grûpek Elman bû, min got ez dixwazim kar bikim lê ziman peyvek min nizanîbû. Tiştê yekî Kurd li tenişta min bû ji min re karê wergerandinê dikir. Di nava wergerandina wêna de min got ez dixwazim tablo li cem min hene ez dixwazim pêşkêş bikim. Belê. Di wê di wê degê de ji min got ka bes em karekî tenê biçûk bibînin. Min karek pêş min pêşkêşî wana kir, kêfa wana gelekî hat. Piştre got ka wer bi me re kar bik, em karibin vê tabloya te em di şanoya xwe de jî pêşkêş bikin, em dikarin weke girêdanekê tê her nava wê nade. Piştre ji karê min hez kir, min got va karekî din heye. Dûra min dît derhunerek hat got ka ez karibim karê te bêtir pêşkêş bikim, min jê digotin Nûh Hemamî, derhunerekî Helebî bû. Di wir de jî min kar û xebat kir her wiha. Min nêzîkatiya sal û nîvek du salan min bi war kar kir jê digotin Theater ohne Grenzen yanî şanoa bê sînor. Gelek zimanên cîhanî tê de bûn, îngilîz bûn, holandî bûn, tirk bûn, em kurd em do bûn, ez û Dara Lalo bûn ji xwe. Di wir de jî me Pir karekî yanî balkêş di festîvalê Elmana de em peşdar bûn. Ji bona min jî xewnek bû ku ez bêm li Ewropa di festîvala de kar û xebatekê bikim yan perçak ji şanoyê xwe ez pêşkêş bikim. Min ev tiştê hanê jî li vê dekê kir û baş bû. Yekê rêyek ji min ve kir, min da hineka din, hinek din min nas kirin, min da hineka din, min hinekî din nas kirin, min li cem wan kar kir û wisa bi dewam bû wek mîna xelekekê. Belê Zeredeşt di bi karê xwe tê nêzîkî civaka Almanî bû. Gelo kesî bi te re bû alîkar yan te bi tena xwe bû? Mixabin heya vê gava hanê jî ez bi tena xwe me. Lê tiştê ku bû bû yanî kesê ku bû bû re alîkar ew bû hevalên min dema ku me bi hev re kar dikir yanî dema ku min şanoyek min ê binivisanda Xortin bi mir hebûn, keçin bi mir hebûn. Me got ka em vê şanoya hanê mê bilîzin. Evana alîkariya gelekî mezin ji bona min bû. Ji ber ku pir şanowin hebûn min nikarîbû bi tena xwe min bi rê ve birba yan jî min tê di kar û xebat kiriba. Belê. Ya dîtir ew bajarê ku anekî ez lê jiyan dikim, ez hatim vir ji bona sedemên kar. Bi bi şerîkakê re min kar kir û di wir de jî min dîsa dest bi karê xwe nî şanoyê kir. Min li wê dekê derhinerek nas kir, derhinereke kurd bû, jê digotin Şivan Kerîm, xelkê me nî Başûr in, ji bajarê Silêmaniyê yî. Li wê dekê min ew nas kir, min şanok pêr lîst ji min re weke derfetekê, weke riyekê vekir ku va zanîngeha Hanoverê bajarê got lê va li wê dekê jî şanok min heye, ez dixwazim tu tê de beşdar bibî. Min got çima na, ji min re ji bona min weke cihê şehnaziyê yî. Ez tevlî wana bûm di wê grûpa hanê de dûra ji min got piştî çendakî ji min got Seredeşt va weke jê dibêjin weke erdekê heye em dixwazin tenê nêzîkî 30 kes heya 35 kesa dixwazin em ê wana têxin zanîngehê de tenê beşê şanoyê jê dibêjin fêrkirina şanoyê bi almanî jê dibêjin Theaterpädagogisch. Belê. Yanî çawa tê mirovekî hazir bike, çawa tê mirovekî wisa tê kar û xebata xwe bike ji bona ku mirov derkeve ser şano wek workshop tiştên wisa. Min got çima na? Tiştekî wisa hebe ez çûm û yanî weke ez karim bêjim derfetek din ji min re vebû. Ez di wê di wê korsa han di wê ezmûna han wek ezmûneke wek îxtîbareke ji min re çêkirin. Ez di wê ezmûna xwe de ez derketim. Ez tevlî zanîngehê bûm aneke ez şagirtê zanîngehê me. Belê Zeredeşt, em ê naberekê biçûk bistînin, em ê vegerin ser berhemê te biaxivin. Baş. Dubare rêz û silav guhdar û temaşevanên Bûyer FM hûn bi xêr hatin bi xelekek nû ji bernameyê Pêvajoya koçberekî mêvanê xeleka me şanogerê Kurd Zeredeştê Kal e. Careke din tu bi xêr hatiye Zeredeşt. Hûn sax bin, xêra Xwedê ro gelek spas. Em ê hinekî li ser berhemên te biaxivin, navê wan be û naveroka van berheman. Belê. Û proja herî balkêş cem te kijan bû? Rastî ji bona min yanî karê min î herî mezin Karim bêjim tenê li Ewropa min min karê herî mezin min kirî. Belê. Nêzîkatiya 40 şano ez texmîn dikim belkî bêtir jî. Him nivîs hima weke ekter min tê dilîstî, weke şanoger min tê dilîstî, him film. Tiştê herî wisa ez karibim bêjim wisa bandor li ser min lîstî û ez pê wisa ez ana mijûl im jî sê şanoyê min î herî dawî ew jî ji nivîsa min. Belê. Anakê ser kar û xebatê dikin. Hersî jî hatine wergerandin zimanê Elmanî. Yek jê li paytexta Elmanya li Berlîn wê bê lîstin. Yek jê li bajarê min, yek jê di Festîvala Çand û Hunerê din, Çand û Hunera Rojavayê Kurdistan a Hevgirtina Rewşenbîrê Rojavayên Kurdistanê a Hererike em ê tê di lê pêşkêş bikin. Anakê ev karê herî ku bandor li ser min lîstin ji demeke zû di. Û zaneke bi wav mijûl im jî ez wav daketim. Wekî dîtir jî min di du filmê Almanî de jî weke ekter min bi wana re lîst. Ew jî yek ji wana derhunerekî Kurd bû jê digotin Behzad Dawûd û yek jî yek Alman bû jê digotin Anahîta. Ew wisa Alman bû wisa nizanim di nav Alman û Yunan de bû yanî Bapîrên wêna ji Yunan hatibûn tiştekî wisa bû. Belê. Te bi zimanê kurdî derbas kir yan bi zimanê almanî? Na na tenê bi zimanê almanî. Belê. Tenê bi zimanê tenê bi zimanê almanî min bi wana re lîst û xweş derbas bû ez jî li benda ku di demeke nêzîk de wê ku bê weşandin û ez jî em li xwe hevpar bikin ta ku hûn jî bibînin rast. Belê serkeftin ji bo hemû karê te Zeredeşt. Gelo te doza miletê xwe yê Kurd derbasî şanoya xwe kiriye? Em li ser vê mijarê jî biaxivin. Di pirê caran de. Şanoya min ê herî dawî a jê dibêjin Esist Fobay yanî bi dawî bû. Şanoyek ji heşt dîna tê afirandin, tê tê hazirkirin, tê pêşkêşkirin. Ew heşdînana li ser textê şanoweke li ser polîtîk yan jî li ser heşmendiyet yan jî li ser evîna ku li halî hazir ya ku em tê de derbas dibin dijî û tê pêşkêşkirin. Di wir de jî min pir caran qala Kurda kiriye. Lê belkî carna jê bi qest bi bi navê Kurda belkî nehatî ziman. Wekî tir jî yanî ez dibêjim miletin hene divê mafê xwe bistînin, gelin hene divê mavê xwe bistînin, miletin henin belengaz in. Tiştên wisa ez pirê caran bi kar tînim ji ber ku şanoyê taybet yanî her kesek taybetmendiyek wî nahê ji bona kar û xebatê him ji bona şanoyê jî him ji bona derheneriyê jî him ji bona lîstina şanoyê. Ez jî wek wek kes taybetmendiya ku ez ji xwe re dibînim her pirên cara ez tişta bi nav nakim. Yanî ez ê qala evînekê bikim belkî ew evîna min welat be, belkî dayik be, belkî yar be, belkî dost be. Şanoa min jî pirên caran jî ji wisa tê bikaranîn. Belê. Yanî tu bibîne ez ê şanoyeke ez ê pêşkêş bikim jê qala welatekî tê bikim lê min negotî kîjan welat. Lê ew kesê ku pê hest bibe wê bêje ev kurd in, mirovê kurd dema ku pê hest bibe. Kî mirovê ku xwe di wê şanoyê de bibîne ewaya milkê wî nayê. Helbet jî di şanoyê min bi taybetî min li ser kurdan min çêkirine. Yeka ava herî dawiyê li vir bû. Ew anakî navê şanoyê bi xwe li vir bû. Ez ê wêna jî di festîvalê de ez ê pêşkêş bikim. Nêzîkatiya mehek piştî mehekê din. Ewa jî bi dawiya wêna jî min wisa min qala Kurda tê dikiriyê, min qala êşeka Efrîn tê dikiriyê. Ez pêvî bim ku ewaya jî cihê xwe bigire. Baş, em ê bên li ser rewşa şanogeriya kurdî, ew heyv tu çawa dinirxîne Zeredeşt? Rastî heger em li demên berê vegerin, şanoya kurdî ji xwe di rewşeke lawaz de derbas bibû. Ne ew rewşeke wisa serkeftî, ez ê her wiha jî ez ê li serdemên siyasî ez ê vegerim ji ber rewşa min î siyasî ne wqasî li ser hev bû. Pir şanoyê me, şanoyê ku me pêşkêş dikirin, berê li ser belengastiya me bû, li ser rewşa welat bû, li ser bûyerên ku bi serê me de hatibûn. Yanî şanoyê me ya ser Helebça bûn, ya Qadî Mihemed bûn, ya Mele Mistefa Berzan, rêzgirtina min ji hemû kesî re, yan li ser partiya bûn, yan ser zimanê kurdî bûn. Ew tişê kesî tişê ku me xwe tê didît. Ji ber ku em bêwelat bûn yan jî em bêmaf bûn herdem me xwe li wa êşeka digirt, me xwe bi wa êşeka me xwe rehet dikir, me xwe derman dikir. Şanoya me di rewşeke gelekî lawaz de derbas bûbû. Lê ana halî hazir ez karim bêjim ev deh salê dawî hem li Ewropa, him li Bakurê Kurdistan, him li Rojavayê Kurdistanê anakê di rewşeke gelekî gelekî xweş derbas dibe. Ez dibînim çawa xort, Genc, derhunerê me nê Kurda dixwazin karekî bikin û kar jî dikin. Ev çiyanê cihê şenaziyê gerek em wisa bêtir wana hemêz bikin. Lê tişê ku wisa cihê xwe nagire di nava civaka me de ew xwedî derketina li wê şanoyê. Tê bibîne ez ê şanoyeke gelekî ji ser wê nabiwestim. Ew xwedî derketin lê tune ye. Ew kesek miletê me ew yan jî kesin dezgehên me, rêxistinên me lê xwedî dernakevin. Yan pirên caran jî ew şanoyên me nî ê berê pir bi siyasetê ve girêdayî bû. Yanî partiya ji xwe re kesin datanîn digot were hema di Newrozekê de pêşkêş bik. Ev cihê rêzê ye, cihê cihê şehnaziyê ye ku şano di Newroza de bên pêşkêşkirin. Hem ser êşa te bi, hem li ser ew bêmaftiya te bû yan jî tişên wisa. Lê di halê hazir de ew sed ew tiştana hemû hatine guhertin. Çawa hatine guhertin? Tu bibîne li Ewropa çawa xort, çawa ji ber ku ez di nava vî karî de me vê halê hazir. Ez dibînim çawa xortên me, çawa gencên me wek ku min anî ziman jî çawa keçên me dixwazin karekî bikin, çawa dixwazin tiştekî ji bo çanda xwe bikin, ji bona hunera xwe bikin û bi taybetî şanogera yanî şanogertî kurdî pir pir pêş ketiye. Belê. Lê hîna jî ew xwedîderketin jê re pêwîst e. Belê. Çi dibala gelo çi dibala Zeredeşt raman henin ku derhêner bike û vê hunerê şano pêş bixîne? Rastî berî ku derhuner bike, derhuner bi tena xwe nikare tiştekî bike. Yanî va min ramana xwe bi dawî kir, vanî ramana min yan jî şanoya xwe min bi dawî kiriye, sînaryo her tişt min nivisandiye lê Ew destpêşiya xêrî, kesekî ku destê xwe bide min û bêje ka ez ê karî bim vê alîkariyê hanê hertim çavê derhunera û çavê şanogera li li gelê wî, dezgehê wî, rêxistinê wî nane. Yanî weke weke kes jî ez ê ser xwe bêjim, tiştê ku ez weke kes dixwazim ku ew xwedî derketin lê derkevin. Ew milet bêtir lê guhdar bibin. Yanî anakê dema ku em li li Şanoyê erebî guhdar dikin yan jî em dikaribin yê tirkî guhdar bikin yan jî lê elmanî guhdar dikin. Ew qas yanê asteke bilind ji ber ku ew bi xwe xwedî li xwe derketin. Lê bibîn îro li vê dekê li Elmanya ez jiyan dikim tu dibînî şanoweke li vê dekê li ser navê Gotayî, li ser ê Schlêrê, ser navê nizanim kî, ser navê nizanim kî. Ji ber ku ewana xwedî li xwe derketin, li şanowa xwe derketin, li çanda xwe derketin. Li ser kesê derhiner ez ê bêm pirsa te, Tiştê ku ji kesê derhuner tê xuyanîkirin ew xwedîderketina li çandeke zelal bê ew yan tişteke xwerû, tiştekî safî em dixwazin. Yanî herdem ew weke kes yanî cana jê ez dibînim herdem di wê di wê kejaniyê de ne, herdem di wê qîrkirinê de ne. Yan pir kes in hene yanî di asta xwe de man, pêş neketin. Ji ber çi di asta xwe de man Zeredeşt? Alîkarî tune bû yan çawa? Na, ne sedema a min jî her kesek di nerîna min de bereqe li dora xwe baş binerin. Bê civaka cîhanî çawa kar dike, şanowa cîhanî çawa kar dike. Ez ê binerim bê çawa Frensî kar dikin. Ez ê binerim bê çawa Ereb kar dikin. Ez ê çawa binerim bê Tirk kar dikin. Ez ne haya wa bikim. Na. Lê beleqe ez tiştekî xweş ji civaka xwe re pêşkêş bikim, her dem ê me yan wisa mixabin wisa qerf in yan jî ji ber ku wisa wisa trajîdya hebe yan jî heşmendiyetê hebe wisa em xwedî lê dernakevin. Em jî dixwazin vî tiştê xwe eşkere bikin yan nanekê weke şanoger ez li ser xwe ditirsim mesen şanowek min heye ez dibêjim ez pêşkêş bikim tirsim milet xwedî lê dernekeve çima ji ber ku ken tê de tune ye em fêrî wisa bûne ji ber ku qeşmerî tê de tune ye ez Ez ditirsim ku kesek derkevin û wela ne bi dilê min bû. Ji ber ku em jî dawiya dawî em jî razîbûna vî miletî dixwazin. Yanî bera qe tişek li gorî dilê vî miletî be. Herdem hewldanê me avaya ye lê daxwe xwesteka min çi ye? Ew derhuner yan jî ew şanoger hebekî ji xwe baş e nik kesin henik yan asteke gelekî baş saeta wana xweş lê kesî dîtir jî hebekî li bera li dora xwe binerin. Bê şanowa cîhanî Şanowa Elmanî, şanowa Îngilîzî, şanowa yê dîtir bê bi çi rengî kar dikin ta ku em jî her wiha em xwe pêş bixin. Belê Zeredeşt, di rojên pê de çi projeyên te hene hem di warê helbestê de û hem di warê şano de? Bi rastî helbestê ez li benda çapkirina pirtûka xwe me, Reva ji Leylan a. Belê te destpêka xelekê te gotibû dîwanek te heye. Dîwanek min heye navê na Reva ji Leylan a. Ez li benda çapa wê name di demeke gelekî gelekî nêzîk e wayê ji wê bê çapkirin ji Bakurê Kurdistanê. Ya dîtir jî ji bona şanoyê wana anekê çend projektê min hene ez anekê çend meşruê min hene anekê ez bi wana kar dikim ez bi wan mijûl im. Çend şano hene jî ez anekê ez wana dinivisînim ji bona ku em bidin pêşkêşkirin. Şanoyê min hene anekê hazir in ji bona bê wergerandin ez li benda wergerekî me ta ku bê wergerandin zimanê Elmanî. Ta ku ez wana jî pêşkêş bikim. Lê tiştê herî ku anekê bala min kişandiye ez ana filmekî hazir dikim. Filmê min jî bi zimanê almanî ye. Her wiha her wiha ez bi kurdî dinivîsînim. Lê ewaya jî wê bê wergerandin zimanê almanî. Ez ê wêna anekê ez hazir dikim ji bona ku ez ji weke fêrma kir yan jî ez kes narbişînim ji bona piştgirtiyekê bidin min ji bona ku ez karîbim vî filmê xwe ez pêv rabim. Serkeftin Zeredeşt. Tu sax bi. Hûn difikirin vegerin Rojavayê Kurdistanê û bi taybet bajarê xwe Efrînê ku hûn hatin, hûn çi pêşkeş bikin? Kar, proje, şano? Rastî Efrîn berî ku ez gotina xwe bêjim hêviya min ew bi ji xwe ku Efrîn vegere ji xwediyê wê nare. Ji miletê wê re ev êşa dilê me wisa piştî ev rewşa Efrîn jî wisa wek kelemekê di dilê me de çêbûye. Em hêvî ne ku wisa hebekî ev dermanê hanê miletê vegere dilê me jî rehet bibe, ev êşeka dilê me wisa rehet bibe. Weke şano Efrîn herdem di nava şanoyê min de be, di nav şanoyê min de ye. Heger bi hestekî evînî be, heger bi hestekî xemgînî be, heger bi kêf Heger bi hezkirin be. Yanî wek ku min got jî şanowa min ê herî dawî a helbestek şanowek evînî ye. Dawiya dawî ez weke lêkolînekê yan jî weke gengeşakê ji bona Efrîn ez tînim ziman. Di vê şanowa min de ew jî nerîna Perjîn Eloyî û sînaryo û derhenertî ya min e. Di vê dekê de pir tiştên min tê diguhertine. Ku ez karîbim berê berê vê gemiyê hanê, berê gemiya vê şanowê ez bidim hêla Efrîn. Ji ber ku Efrîn jî pirên caran jî ez karim bêjim mafê xwe di nava şanoyê me dinelîstin. Di vana sê filmê me çêbûne ez karim bêjim saeta wana xweş mala we ava. Lê weke şano hetaneke kesî mafê Efrîn di şanowa de nedayê. Yanî şanoyê ku çêbûne bi kelogirî, bi xemgînî, bi nizanim bi hestekî karim yanî bidim eşkerekirin. Ku wisa bi belengazbûn derdixin. Efrîn ne wisa ye. Efrîn bi çiyayên xwe, bi deştê xwe, bi zeytûnê xwe, bi miletê xwe. Efrîn ez dikarim bêjim bi heskirina xwe ev Efrîn gelekî rengîn bû. Ez karim bi vî tiştê hanê jî bidim xuyanîkirin. Ne tenê dema ku ez derkem ser textê şanovê û ez Efrîn hema ez xwe bigirînim û cemawerê xwe jî bi xwe re bigirînim. Ez karim bi heskirin jî vî tiştê hanê bidim xuyanîkirin. Wanakê şanowa min ê herî dawî jî ji xwe ya li vir bû. Anakê min ewaya min Efrîn bi rengekî evînî min bianî min bi kar anî. Lê ez bawer im wê tiştekî xweş derkeve ji ber ku ez pir jî ser westiyam him ser nivîsa wêna him li ser teknîka ya derhinertiya wêna çawa va wisa bi vê dekê çilo bi dibê çawa ve va bê ziman ev hesta çawa bê ziman û em hêvî ne ku bi dilê miletê me bijî û weke kes ez bi hêvî me ku ez karîbim mafê Efrîn di riya şanowekê ez bidê mê, ez bawer im ne bes e jî, lê tiştê ku ez dikarîbim bikim ji bona Efrîn avayayî. Belê. Zeredeş bo vî beşê hunerê û kurdê ku berê xwe din xwendina şano, hûn çi şîreta li wan dikin? Rastî berî ku ez şîreta bikim weke tîbîniyek heye, em ji çi hez dikin divê em herin wî beşî. Tiştê ku em dixwazin. Ji ber ku li welatê me dema ku yek diçû karê şanoyê dikir yan jî karê nizanim çawa dikir, her tim a filan keso çûyî wê dikî yanî dibû weke qeşmerekî ya xwe dîn dikû xwe nizanim çawa dikû tu e te çi fêde kir. Mesela min wisa yî. Kesê ku dikare yan jî dixwaze û hezkerê şanoyê ye û derhnertiyê ye bela qe biçin. Ji ber ku rê rê ji her kesî re vekirî ye. Huner ji ya her kesî ye. Dema ku yek xwe di şanoyê dibibîne bera qe di şanoyê dikar bike. Belê. Dema ku tu tu dibînî yek bi kêrî şanoyê nayê û xwe lê dike bele ya herî zehmet awaya ye. Lê bibîne belkî yek dixwîne jî û xwendina xwe jî bi dawî kiriye lê tu bike neke karê wî na û berhemê wî na rawestiyayê ji ber ku nizane bê çawa xwe bi kar bîne di vê şanoyê de. Yan jî di vê derhinertiya hanê de yan jî di vî beşê hunerê de. Êca mesela min awaya ye, çi kesê ku bixwaze di vî beşê hanê de yan jî şanowa xwe bixwîne weke derhinertî, weke şanoger, ez dibêjim bijî bera her vî karî bike. Ji ber ku şanogerê me jî kêm in, derhunerê me kêm in. Em jî weke hemû miletan in. Em jî weke Elmanan e, em jî weke Îngilîzan e, em jî weke Ereban e, em jî weke Tirkan e, em em jî çandek in. Divê şanogerê me hebin. Dema ku vî tiştî hez bikin, hêviya min ew jî malbat, dê û bav li pêşiya va kesa nesekinin, bereqe piştgirtiya va tiştî bikin, bereqe bereqe bibin destek ji va kesa re. Ji ber ku yê ku milet ava dike ev çand e, ev huner e. Ji ber ku ew çanda Çand eynika wî miletî, stûna wî civakî ye. Belê Dema ku ez bibînim çand çanda wêna, hunera wêna wisa hilweşiyayê, helbet ew miletê hanê jî hatiye hilweşandin. Ji ber ku ev çanda hanê him ji şanoyê tê, ji helbestê tê, ji romanê tê, ji çîroka tê, ji dengbêjiyê tê, ji hunerê tê, ji strana tê. Evaya hemû hunerekê ava dike. Belê. Belê, em gihan dawiya wextê xwe, eger gotina te a dawî hebe, fermo. Gotina min ê dawî ew e, belkî ana jî min anî ziman, hêviya min ew e weke piştgirtî ji şanogerê Kurda re, ji derhunerê Kurda re bê derketin, xwedî li wa derkevin. Lê berî wêna jî xwesteka min ew e û hêviya min ew e ku Efrîn û bajarê me û welatê me seranser her çar perçeyê Kurdistanê azad bibe, rêzgar bibe û hemû miletê me bi azadiya xwe hest bibe, bi fikra xwe, bi hişmendiyeta xwe û ez karîbim xewnê min jî weke Zerdeşt ji xwe berê jî min gotiye heger rojekê ez hatim welat divê ez destvalan venegerim welat. Ez ê bi hunera xwe vegerim, ez ê bi nîşanê xwe vegerim. Ji xwe ez tiştê ku ez li Ewropa ez xelatekê ez werdigirim, ez diyariyê xaka xwe dikim, ez diyariyê miletê xwe dikim. Ez ji ber ku miletê min min ava dike. Tiştê ku ez dixwazim bêjim avayayê, spas, mala we ava. Ez spasiya bûyer dikim. Silav ji bona we. Ji bona xaka Qamişlo, Efrîn, Kobanê hema çi kesê ku dengê me guhdar dikin jî û gelek spas ji bona te. Spas. Gelek spas Zeredeşt bo îro mêvanê me, serkeftinê ji bo te dixwazim û ji bo karê te û jiyanek xweş ji bo te. Em hatin dawiya xeleka xwe em bihêvînin we demek xweş mar derbas kirin. Spasiya her kesê ku li me guhdar kir û li me temaşe kir. Spasiya mêvanê xwe dikim şanogerê Kurd Zeredeşt Têkal ku ji Almanya bi me re bû. Spasiya Arîn û Palo dikim û Avan Cuma. Ez bi we re bûm Selam Ezîz heya demek din çarşemek din bimînin kêf û xweşî. Li çi welat be û li ku deverê cîhanê be, mirov dikare serkeftin bi dest bixe. Lê tiştê ku her timî tê xwestin, hezkirin, îrade û xebat.